Dem baş temaşevanên hêja bi vê xelekê re ya di bi navnîşana Pend û Wate bi hin mêvan re ez ê ji vê pirtûka xwe bixwînim. Pendên Kurdî 3400 pend tê de ne. Min dani ser hevdu ji devê kal û pîra, canik û camêran û 2014 de me çap kir. Ez têm cem kak Mistefa Kût. Kurd dibêjin, Buhara stewr û havîna avis xerabsal e. Bûka stewr û qîza avis xerabmal e. Belê mamoste, bûka stewr û qîza avis di mal de ekîd bûk wexta ku merî bûkê tîne jî wek yanî mûsima xwe ku bê mûsim bê zara neyînê beravitî dibe lê keç di mala bavê xwe de avis be wek erf û edet di mujtemeyê me yê şerqê de ne cihê xwe de yanî. Hejar havîna bihara beravitî û havîna avis dîsanî nameşê. Yanî hav bi xwe xêr û xêrat li biharê ye. Heger bihar beravitî bû havîn avis nabe. Dibêje di civakê de ku şikandin çê dibin û wek dibên karek tê kirin dibê bû ê ku çoyê ji serê xwe re xeritandî. Çoyê ji serê xwe re xeritandî. Yanî vaya eger ku şirove bikim ez kenekî siyasî yan bibêjim ji bo ku yanî bîtir zû bi hem bi hevalagê hem jî em wek dibên a hem dilê xwe de bêjin. Yanî carna hê di em hema anî bibêjin di nav îslamê bi tevayî çi kurd, ereb çi be muarede çêdibe kes ne yekî didine pêşiya xwe ku ji ew ya serokayetiya wê muaredê bike. Lê gava ku bi ser dikeve, gava ku bi ser dikeve berî gişka ew dostê wî hane li kêlekê wî ji wana întîqam dibe û wana sefî dike. Fevana çi dibêjin? Vê mînakê dibêjin, divê tu bû ê hanî ku ço ji serê xwe re xeritandî. Yanî me tu ji xwe re çêkirî ku tu me li me xînî û me eqûbe bikî. Kekê me Mîran bi buharê girt û lê kir, payîzê jê kir. Di bîr û baweriyê min de weteya vê pendê kek Elî werzê werzê biharê werzekî xêr û bêrê ye. Her di wî demî de gelek tişt têne çandiniyê, berhemên werzê salê ye demên salê. Payîza jî dûmahîka berhema ye, berhemê dara ye, berhemê çandiniyê ye, berhemên ku dibêjin ew tişta ku di siruştiya Kurdistanê de dihate çandan di biharê de ber digirê û di payîzê de wî berhemî dixwin yanî destpêk û dûmahîk. Belê. Tu her hevî û ne. Bihar xweş tê serê keçelan dişewite. Min ji bo wilo te anî kak Mistefa. Me got êvar ji we re baş. Te dît ji bo ku ne ez ser xwe ne ez wilo bikim ez awa bikim. Bavro fermo ke. Malum Buhar destpêka havînî ye. Havîn gotê wê germa wê û tûjbûna germê wê pê re bê serê keçela wê bişewitîne. Rast. Ew ew dewê biharê ye. Erê buhar xweş tê serê keçelan dişewite. Çilo buhar xweş tê? Buhar e. Ne go buhara gi gelek baran tê tê. Na Rast. buhar xweş tê rok e. Ew buhar gelekî rok e. Ê keçel serî wî zelût e. Por lê tune, parastin tune, gok serî wî biparêze ji tîrêjên rokê ji ber vî hawî serî wî dişewite. Ez ê herim cem kak Mîran û kur dibêjin bi gaza biyana xwe nepîve. Fermûk. Gaza biyana xwe nepîve. Ew kesê biyanî, ew kesê xerîb e, ew kesê ku ne ji xwînê be, ew kesê ku dilê wî ne dilovan û xemxurê te bê, dibêjê divê tu carî pişta xwe nespêre kesê biyanî, pişta xwe bispêre kesên nêzîkî te, kesê xemxurê te, kes û karê te. Ji ber wê çendê bi gaza biyaniya nepîve, ew kesê biyanî ew kesê xerîb e, ew kesê mişixt e, ne ji xwînê ye. Wek ku me miletê Kurd û miletê dî yê ku dijî Kurda dirabin, em ti carî bi gaza wan nepîvin. Belê, silav û rêz. Ha ha, tu her hebî. Ez harim cem kak Mistefa Kot. Kurd dibêjin bêndera xwedî ne li ser nabe maye ser yan serimiyan. Belê. Va gotina heye dibê bêtera ku xwedî ne ser be ne axa ye. Ne awî ye. Yanî çi tişt ku te bi çavê xwe li malê xwe nenihêrî vaya şîreta bav li kurê xwe dikin, li kesê xwe dikin, dibêjin li malê xwe miqayite bin, li tiştê xwe miqayite bin, li seyara xwe miqayite be, li mûsima xwe miqayite be. Yanî tu çûyî dikanê, li dikanê heger tu lê ne miqayite bî, wê ji te were dizîne. Ku nê dizîn jî kesê tê de dişixulin, kar dikin û wê qazincê nadin. Fe bêdara ku tu ne li ser bî nehatê. Ê baş e, ez ê di cî de a din ji te bipirsim ji ber ku gotinek tê de heye şîrovekirin û ez ji temaşevana jî dixwazim vê gotinê ku hûn şîrove bikin û ji mêvanê xwe hemû ez ê bipirsim. Kurd dibêjin bêmalo, bêxûç û kalo, bêmalo, bê xûç, xûç û kalo. Xûç çi ye? Xûç ew jî xwişk e. Leke di cî de we delelînin dibêjin xûç. Mêvanê din jî tiştek li tersî gotina Kak Mistefa hebe bera bêjin. Ters tune be mê berdewam bikin. Ji ber got cîna de ji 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 xûçêr jî dibêjin xesû. Na xûç xwişk e bes wextê tê de didelelandin qîmetekê zêde didine kê dibê xûçê. Baş. Dêmek, ba em ê wilo bêjin. Ti ke kesî. Ew bi xwe xwişk e, bi carine jî bi kesine jin wextê bi hevdu re rûdinin ew jinek meselen kêleka min be ez karim vê re bêjim xwîçê. Yanî ew dîsa tê şîna xwişkê yanî. Baş. Bêmalo, bê bêmalo, bêxûç û kalo. Ez ji te dipirsim. Ji min? E. Tema te got bes xwîş çi ye? Min jî got xwîş, xwîşk e. Na ez vê pendê ji te Bêmalo, bêmalo, bêxwîşk û bêkalo. Xwîşk daîmen yanî ji dilê xwe de şîretan li me re dikin. Xwîşk e. Teban tişt wek dibê tişt car neyê nadire. Xwîşk nehenin belkî xezeb hindir de henin ew ne lakin bi şikil am bi tevayî xwîşk him xwîşk him kalê malan pîremêrê malan şîretê ê dirust li mala xwe û li kesê xwe nêzik dikin. Yanî ne li cihekî şîretekê dikin ji bo ku herin biwaritin ewekê û çirmakê wer bibin xesarekê bikin. Na şîretê dorgil wan dikin ji bo ku bi ser kevin. Sîpan min te vegerand. Va va mala malê ku xwişk tê de malê ku xwişk tê de û kal tê de bin û şîreta bikin û tu jî şîretê wan bigirî ew mala bi ser dikeve. Kurd dibêjin bê xemîtî, bê xem, bê xemîtî mirov nagihê axatiyê. Fermok. De baş ez herim cem Bavro. Bavro, Kurd dibêjin bê xemîtî. Belê. Mirov nagihê axatiyê. Rêya pêşerojê dûdirêj e ku tu xema nekişîne û tu neweste û tu neteabe tu nagihê armanca xwe yê dawî. Belê. 100% rast ji xwe ne gerek e ez ji kekê xwe Mîran pirsim ji ber ku ez ê jêka din jê bikim. Ez ê kekê Elî ez ê zêdebarî vê çendê axiftinek dî jî bêjim. Me pendekî kurdî heye dibê kes bi xweziya nagihê baqê keziya. Rast. Bê hevî Rast e her tiştek her tiştek vedigerim maka xwe, koka xwe. Wextê ku kok tune be ew ê tirşî tu nikare wî şîrî ya jî wî wî mastî bike wî dewî bike mast. Yanî wexta ku tişt bê kok be tu nikare berhemê wê jî bixwe. Ser kokê û ser esaletê berhemê wê jî tu dibînî. Belê. 100%. Ez herim cem kak Mistefa. Kurd dibêjin bêkarî mirin e. Bêkarî mirin e. Walla vaya wek dibên ba min re derbas nebîye lê yek nêzikê dibêje roviyakî gerok ji şêrekî rûniştî baştir e. Yanî rûviya wextê darê digerê illem neçara xwe dibînê digirê yanî faydakê dibînê. Lê şêrek bê û rûniştî bê bêkar bê û di binê ji şikeftakê de bê ti fayde nake. Mecalê ez yekê ji we re bibêjim. Dibêje mala mêr tê de kaniya zêr tê de. Mala mêra kaniya zêra ev jî heye. Mala mêran kaniya zêra, mala mêr tê de kaniya zêr tê de. Yanî ew mala ku mêr tê de bin li hev dibin, ihtirama hev dibigirin, rêza hev dibigirin, birnamakî ji mala xwe re çê bikin û şixulê xwe û karê xwe û gera xwe re bikin. Herine karê xwe werin îltîzam bibin. Ew mala daîmen dewleme û zengîn e ser dikeve. Lê yeke din jî em vê jî seba em vê temam bikin. Dibêje heftan xwe da çiwalekî hirî û ranekirin got ku birakî me hebî van ne halê me bû. Yanî heftan nikarin çiwalek hirê rakirina hîn çavê xwe yî li yekî din ku warê warin alîkar bê. Got ku birakê me hebî ava ya ne halê me bû. Kerem kir. Tanî bîra me ya keç ku min kiriye çîrok dibê erê erê xwe heft bira paşî şandin ber kerê. Ev jî çîrokek wê hey dawiyê em ê bêjin. Ez dirim cem Kak Bavro tu bûne? Belê. Di warê ew benda te ya pêşî de bêkarî mirin e. Di warê tenduristiyê de bi rastî yek li malê rûnê xwîna wî cemide, hestî wî şiz dibin, ziwa dibin, qelew dibe, nexweş dikeve wê bimire. Pere heb jî wê bimire yanî ne ku feqîrtî wê bimire. Rast. Belê. Rast. Ê adin ez ê ji te bipirsim, Kurd dibêjin bejintî tê malrû tê. Bejinkî tê? Tî tê. Bejintî tê mal rû tê. Wala min nebîstiye. Bira kekê Mîran şirove bike. Kekê Mîran. Silav û rêz. Bejintî tê malrû tê ewa ku spehî û qeşeng bê bi dor xwe dikevê û hiş xwe dikê wekû pesendekê ye ji wê jinê re ew jina ku jê re dibê bermalî û malrû tê ewa ku tu nekarî xwarinekê çêkê ne kiryarê rojane bikê ne kitûmatê rojane bi rêk û pêk bikê bes li bejn û bala xwe dinerê. Ez ji wê re dibêjim di bejintî tê malrû tê. Belê. Ne nerîna te anha di jin ji xwe yek ji wan pirsek kiriye tîtê çi ye û û ew jî rast e gul. Gelo çima divê tîtê ma ez dixwazim vê te bipirsim. Tîtê. Ez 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 dixwazim nêzî ez û te bi hevdû re. Ez nerîna min e nerîna min. Ez dibêjim bejin tîtê Ez dibêm tînin li ser ew firin tîtî. Gog bejnayî çi xweşik e? Bejna tîtî gelkî xweşik e. Ê dibê tîtî. Tîtilo bejnayî xweşik û gava gi dimeşiwiro di nav pirêza de pir pir xweşik e. Gelo ev gotina tîtê ne ji tîtî hatibe? Na. Tîtê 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 ji ber ku yek jê tîtî ew tîtiyê ku çivîka didê ew tîtî ajalekî balfir e difirê. Pesnê jina kurd pejnê pesnê jina kurd axiftin û wêjeyê wêne hemî ji siruştiyê tên kek Elî. Wextê ku tu pesnê jina kurd didi bi erênî ya bi nerênî ji siriştiyê tînin. Ew tişta ku tê di meselen bejin ziravê, levhatiyê, qeşengê, çelengê, bêrengê û pêv her. Wexta ku tu pesin pesindekî bidê mêrê kurd ya jina kurd ya jî kesên ew di pêkhatiyê vê netewê de ji siriştiyê digirê. Bejin tîtê ya bejin bejna zirav wekû ew Berê me digot çîtik hebû, qiram hebû, çinar hebû, bejnzirav hebû. Yanî li bejn û bala xwe dine li erebî jê re dibê sempetîkê. Ewa ku ewa ku sempetîkiyê dike û mal wêran e. Ê ê anha ji ber ku ji keçar dibêjin, ji jina xweşik re dibêjin dibê wek xifşa xezalayî. Tê gotin ne tenê ser suriştê, ser ajela jî yanî wilo tîne. Li vir kek Elî komentarek jî heye dibêje dibê ewe bakur delên tîto be tîto yanî wextê tu bêjê jinê tîtê mana xwe divê tu bêjê kur jî tîto. Li vir nema diguncê. Yanî têtî yek axiftin e, têtî ew ew ajalê balfir e ew ê got firê. Wekî çûk e û çivîlka ye û çîçika ne û tiştê wisa ne. Bejin tîtî ez wekû nerîna xwe dibêjim ha yanî rêz û hurmet bo hemî nerîna bes wekû nerîna min ji ber ku jin giyan e yanî ruh e ji ber ku cihê rêzê ye cihê hurmetê ye lê wekû cara meselen dibê bermaliya malê bê malê ber yanî bermalî ye û gelekî cihê rêz û hurmetê ye lê wextê ku tu tê ne xwarinek heye ne mal bi rêk û pêk e cihê li vir in ha wisa bi vî şêwazî ez wilo dixwînim pendê belê. Bejin tîkê ji xwe masto. Mamosta Elî. Bejnayê wilo. Ez karim bêjim. Berê. Tî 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 belkî ji tîtikê hatib tîtik cam e qizêza zelal e yanî xweşikbûna wê wek camê wek wek divê wek şûşa lempê ye. Ê te dawiya wê anî. Dîsa bêj tîtik jî yê. Tîtik cama zelal e qizêz e şûşa lempê ew tîtik e. Gava ku dişikê dibe tîtik. Îca ev belkî pend ji ber ku ji derve dixweşik e û ji hundir di reş e yanî. Ê ez ez jî kak Mîran ez dibêm ev wiloyî min nizanîbû veya. Tîtik tîtik ne neynik gulê ew na na ne neynik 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 e ne tîtik tîtik. Tîtik ew cama tîtik ew cama zirav e rast e kekê Bavro. Vay va tu tu Mîran te te û mamoste Bavro wilo got yê rast e. Tîtik tîtik dêmek bejna wê wilo xweşik û zelal e nava wê wek hungulîskê ye erê û guliyê xwe dihûne mîna simbilên gulanê li gundê me bi kêmanî ew gişî wê dibe wek buharê û xwe xweşik dike û wek mîna Melayê Cizîrî dibêje çilo ew ew cilê xweşik jî li xwe dike û heya şohî ewa nava xwe jî bi bihn dike û derdikeve û mala wê mala wê rût û xerabe yê û tiştek lê tune ji ber ku li mala xwe ne miqate yê. Wek mîna ha li hêlanê ha li kincanê û ha li gavanê. Lê borî ne pendekî dî jê wayî dibê bejin gulgenimê lê mixabin bê genimê. Gulgenim simbil e. Yanî dibêje dibê simbil yanî bejnayî gelekî xweşik e wilo çeleng e qeşeng e lê ema genim tê valayî. Yanî berhem tune. Aha. Belê. Baş. Demek anha ez ê a bipirsim dixwazim veya hûn her sê jî wilo bi kurtayî ji me re şîrove bikin. Kak Mistefa Kut, ez dixwazim ez veya ji te re bipirsim. Kurd dibêjin belengazan kumê xwe bi carekê re xwelî kirine û dane serê xwe. Ev çima? Belengaz çi kî ne? Belengaz kesê feqîr in. Ê çima kumê xwe yanî kumê xwe bi carekê re xwelî kirine û dane serê xwe? Xwelî çi ye? Xwelî. E, teyî dibava dibê xwelî û sed arî, cekîr dibêjin xwelî û sed arî li serê te bi. Wilo dibêjin. Baş, xwelî ez ji bavro û û bijî, bijî. Ji xwe xwelî ax, ax. Xwelî. Xwelî, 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 xwelî ew berx ew ew berhemê berhemê ew berhemê gelekî hûr e wek xîzê wek remlê bes gelekî hûr e kek Mistefa ewa ku piştî tu komir agir diberdê tu sûcê xwelî jê tê. Bi bi wetedariya vê pendê dibê kesê feqîr xwelî bi serê xwe bi carekê yanî kêmbext û şense di jiyanê de xizan e. Hejar e. Hate bîra min. Hate bîra min, hate bîra min. Way, rast e. Cem me dibêjin, tema esas dibê mebê cem e, bes carê merî mecbûr dibê dibêje cem me. Na na veya bêje, bes ê min go nebêjin ev dever û a vê deverê û a vê deverê ye. Tu bê li cem me ku kelkî Dibê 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 xizanetî, xizanetî yanî xizanî feqîretî ew belengaziyetî kumekî ji êr e. Yanî mirov tehemûl nake. Mirov tehemûl nake. Wek kesê hane ku mirovayetî di xwe de dibînin nikane wacibata rabin û jê tê xwestin û xizan e û feqîr e û nikane wacib rabe canê xwe dişewitê. Dibê dibê feqîretî ew xizanetî komekî Feqîrî kiraskî ji hesin e. Ne dirizê û ne diqete. Dibê siltanekî wezîrekî xwe bû nizam hepsî xwe bû uqûbe kir canê wî qul qulî kir û qurşîn berdakê. Go jan ji vê bîtir heye go belê go siltan go jan ji vê jantir heye go kîjan heye go wexta ku mirov feqîr be û mîvanê me re werin û merî nikane verêkê. Ji vê jantir e. Ê belê. Kekbavro tu dibê çi? Ev gelkî xweş e fenda ya. Xwelî remza simbola mirinê jî tê a Îslamê jî tê. Dibe filan kesê xwelî li serê. Yanî mêrê bimire û xweliyê bavê serê xwe ser acizbûna ser hizna xwe ser şîna xwe bavê serê xwe. Ji ev belengaz jî istislam bûne û xweliya xwelî li serê xwe danîne yanî nema kar ji wa tê û feqîrtiya xwe razî bûn û wê bimirin jî wê feqîr bibin. Spas. Baş spas ji te re. Ji xwe wilo ê xelekên îro bi xwe bi dawî bûn ez spasiya her sê camêra dikim ku bi me re kak Mistefa Kût û kak Bavro kak Mîran û çi kesê nivîsandin û li ta kurdî jî bi hêvî me her carê hûn bi kurdî binivîsînin çi bi tîpê latînî çi bi tîpên hindî û hûn here bin zor spas ji we re.